Belê temaşevanên me duh Rêveberiya Xweser ji bo başkirina rewşa kehrebeyê li ger rêveberên şaredaran û yên sotemeniyê civiya bû. Li gorî wê jî Rêveberiya Xweser ji bo xelkên sivîl ji bo welatiyên herêmê xizmeta kehrebê yan jî saetên kehrebê zêdetir kirine. Di çarçoveya vê yekê de jî dikarim bi awayekî berfireh ji we re bidim nîşandan rewşa elektrîkê û jenatoran ku berê bi çend saetan dihate dayîn xebitandina jenatoran bi çi rengî bû û niha yan jî çend rojên bê de jî wê bi çi rengî were dayîn. Bînerên me berê heşt saet dihate dayîn yan jî jenator heşt saetan dixebitîn û hinek jî 16 saetan dixebitîn. Helbete mazota ji bo heşt saetan 125 lêra Sûrî bû û di çarçoveya vê mijarê de jî li Hêlekî din ku 16 saetan dihate dayîn bi dê rengên mazotê yaxud ku dihate dayîn ji bo wana 5500 yan jî 5000 û nîv bû û her wiha 125 lêre Sûrî bû. Baş e Rêveberiya Xweser di vê civîna xwe de got êdî em ê sîstema xebitandina jenatoran bikine 16 saet yanî Ji heşt saetan êdî dibe 16 saetan. Helbet Rêveberiya Xweser got ku ev yeka han em ê pêk rabin yan jî ji bo xebitandina jenatoran wê bar hilgire ser milê xwe. Dibêje bi vî awayî 500 û yan jî biborin 5375 lîre Sûrî Rêveberiya Xweser hildigire ser milê xwe. Ev biryara han 25 Hezîranê dikeve pratîkê de. Wekî me ji we re got duh civîn pêk hatiye, 25 Hezîranê ev biryar dikeve pratîkê de. Ji wê zêdetir jî me behsê kir ku 16 saetan wê were dayîn ku ev sîstema 16 saetan bi çi rengî bû zêdetirî xwe jî di beşê din de em ê behsê bikin ku xelkên ku ev jenetor didane xebitandin û mazot ji bo wan dihate dayîn êdî mazot kêm dibe û ji 125 lêre Sûrî hemû Rêveberiya Xweser barê wê hildigire ser milê xwe. Rêveberiya Xweser di nava civîna xwe de ev yek jî gotiye hişyarî daye gotiye eger ku xelkên ku bi saetên lî dayîna jenetoran xebitandina kehrebê bilîzin yan jî kêmbûna saetên dayîna kehrebê kêm bikin û lîstokan tê de bikin ew ê ceza li ser wan were birîn. Bêjê jî ku eger ev yeka han dubare jî bibê ew ê dest deynin ser jenetoran yan jî jenetoran desteser bikin. Ev yek herî dawiyê ku Rêveberiya Xweser ji bo başkirina rewşa kehrebê li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û taybetî jî ku ji dayîna heşt saetan êdî dibe 16 saet û bi vî rengî jî barê wê yê ku berê bi çi rengî bû û ji bo xelkên sivîl Rêveberiya Xweser bi xwe wê pere dide yan jî wê barê hildigire ser milê xwe û bi vî awayî jî sîstema 16 saetan ji 25 Hezîranê dikeve pratîkê.